İrol Türkiye u Bakuri Kurdistan'ı serdama perverdehiye salan 2022'dan 2020'da dest bedike. Di 12 îlonê de li Tirkiye dibistanên serate, navendî û lîse ango nêzîkî 20 milyon xwendevan dest bi perwerdeyê kirin. Li ser vî jî li Enqereyê Komeleya Ziman, Çand û Huner Anka li navenda xwe prens konferansek durist kir. Daxuyanî ji aliyê Hevseroka Ankayê Nebahat Çalpan ve hate xwendin. Çalpan ragihand ku li Tirkiye dibistanên heyî zimanê Kurdî tune hesab dikin û bi vî jî dixwazin ku Kurdan bi tevayî asîmîle bikin. Çalpan ji bo dengê Amerîkayê jî xise kir û li hemberî tunekirina zimanê Kurdî hestê xwe Zanin perverdiya Türkiye'de zimanê Kurdî tune. Aslında gelekî giran ser zimanê Kurdîye. Zimanê Kurdî ku em xwe dernek hebin niskî 5 salê bi zimanê mirî. Em naxwazin ji Kurdê me zarê me bi zimanê xwe mezin nebin. Daxwaziya me jî wî ye bira zarê gelî Kurd ji dibistana da bira zimanê xwe dixwazin xwedî derkevin. Zimanê Kurdî di sala 2012 heta vê demê di dibistanên Tirkiyeyê wek zimanê vebijêrkî tê te xwendin. Li ber kêmbijêran û bê mamostatiyê di warê zimanê Kurdî de heta niha jî gaveka dîtbar nehatiye avêtin. Lêkolînvan û helbestvan Ubeydullah Zanyar vê yekê bi sîstema Tirkiye ya li hemberî Kurdan va girê dide û radgîne ku zimanê Kurdî li Tirkiye di asteka baştan hîne. Nizka 100 salan e bi vî zimanê de neyartî têkirin. Ziman rewşekî zavrindanî ne. Ama berfedana gelê me insanê qîmetbiha berfedana gelê Kurd ne hiç ku bi temamilen asmîle bibî. Tabii asmîlasyona li ser zimanê Kurdî gerek heye. O 100 sale jî bi neyartî didomê. Bi neyartî yani ne ku bi dostane bi neyartî dimeşî. Sendika û rexistinên perwerdeyê radgînin ku li Tirkiye dewra perwerdeyê ya sala 2022-23 dibin gelek kêmasiyan da dest pê kiriye. Ew amaje dikin ku hekevan kêmasiyanan neyên çareserkirin wê bandoreka xirab li ser xwendevanan pêk were. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere. Bilez hewarke hozan, hişyarke kurokîzan, ala rengî bilinkê li her çar hêlê Kurdistan.